Careke din silav û gilav ji navenda Radyoya Bûyer FM ji bona we guhdarên me, temaşevanên me diriya rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî. Dubare dibêjin roj baş. Em xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin. Mêvanê me wekî me da diyarkirin dê ji bona krîza avê ya ku li Qamişlo rû daye em ê hevdîtinê îro li gel birêz Beyar Ebdirehman bikin. Rêveberê beşê stasyonên ava Qamişloyê. Bi xêr hatiye roj baş. Roj baş. Gelek spas bo vê derfetê destpêkê ez dixwazim vê bipirsim. Sedema kêmbûna avê li hejmara li hejmarên taxên Qamişlo min bêjin. Lê belê li hin taxan jî av her dem heyî. Çi sedema vê yekê ye? Belê em silavê me ji kadrê radyo Bûyer re heye. Gelek spas. Mişkila avê wek em zanin havîn e. Her sê mehê havînî Dereceyê heraretê bilind in. Ew germ dihêle milet gelek avê xerc ke, gelek istihlaka avê heye. Di nav de mukeyefat hene, di nav de şiştin heye. Ji xwe mensûbê avê jî dadikeve. Ê ava meycewfî mensûbê jî dadikeve. Ev yek ji wa sebeba dihêle ku av ji wa fitrêtî bêhtir dakeve, kêm dibe yanî. Mînak bibêjin, xelkê taxa Siyahî ya Qamişloyê ev çend sal in pirsgirêka nepeydabûna avê li cem wan heye. Çima ev yek gelo? Mektebê me yê lêkolînê hene yê dîrasata yê girêdayî Mudîriya Avê. Ev mektebê lêkolînê yê dîrasata gelek dîrasat kirin, gelek cewlat derketin ji bo vê mişkila avê bi taybet minteqa Siyahê bibînin. Wek em dizanin binya tehtî, şebeka ya avê kevin e. Hê di eyamê ku ev bînayet hê yek tabiq bûn, hê bînayet erdî bûn, hê ev ev emara ha çênebûbû, ev bînayetê ha tawabiq çênebûbûn. Ji bo wê şebeka binya tehtî hemû kevn e. Hê ji eyamê rejîmê ve ev şebeke ti hirûl ji war nehatine dênandin û ji xwe meşrû dexm e gelekî. Şebeka wa kevn e biçûçik e. Hin tadîl ji binya tehtî kamil re jê divê. Ji xwe minteqa siyahê jî minteqeke bilind e. Yanî di cografî yan di nav minteqê de ew bilindtir e ji menatiqê Qamişloyê dî ve. Û tiştekî dî heye ew şebeka minteqa siyahê şebekeke vekirî ye. Tiştek di avê de heye her taxek nîzameke heleqî jê re tê çêkirin ji avê re. Ji bo ew avdema tê dexandin wê taxê tê de were dextandin û ku karibê bigihê va bînayetê bilind jî. Bes rewşa siyahê ew şebekayê meftûh e, şebekayê ne wadih e. Gelek dîrasat hatine kirin û gelek tecihîz jê re hatine kirin ji bo em karibin va mişkilê di siyahê de hel kin. Dixwazim di bîra guhdaran jî bînim birêz Beyer Ebdurehman jî li vê derê amade ye. Kesê ku bixwazin tevlî me bin, nerînên xwe an gazinên wan hebin hûn dikarin pêşdarî me bin. Rêveberê beşê stasyonên ava Qamişloyê li vê derê hazir e. Spas bona te jî careke din bi xêr hatî ji bo kesên nû jî tevlî me dibin. Ez dixwazim behsa vê yekê jî bikim. Av qut dibe pê re jî kehrebe em bibêjin qut dibe. Gelo hevrêzî, tensîq, navbera we û desteya taqa AG enerjiyê tune ye di vê yekê de em bibêjin? Taban mamosta Yanî kêmbûna avê ew jî girêdayî bi şeklekî mubaşir bi qutbûna kehrebê re. Wek em dizanin vê fitra dawî heta Swêdiyê ne bi kamil întaca xwe dişuxilê. Hin muşkilê fenî tê de hebûn. Saetê kehrebê kêm bûn di vê demê de. Ew jî bû sedemek ku av kêm bê. Wek em dizanin hemî bîrê me girêdayî kehrebê ne, ser kehrebê dişuxilin. Di nav de jî mihetat. Hemî mihetat jî ser kehreba Vê kehrebe dişuxilin û ax kehrebe jî hemî ji mihetê Swêdiyê tê. Wek em zanin vê fitrê de ew kehrebe hinekî nuqs kete ededê saetê de. Ew jî bû sedema ku ku kêm bûye. Tensîq heye bi kehreba re. Lê ku kehrebe nebê av jî tesîr lê dibê. Moldê me hene li di nava texe de moldat hene, di nava mihetata de jî moldat hene cahiz in ji bo teşxîlê. Îhtiyatî mazotê jî ser we heye. Bes em nikarin îtîmada kullî berdine ser ser van moldata. Moldat heta saetine mueyen em dikarin bişuxilênin. Piştî wê em wa disekinênin. Dema kehreba nîzamî dihat ew dibû arîkar bi van molda re ku avê bidexêne şebekê û mensûbê avê bilind bê. Belê. Telîfonek bi me re tê girêdan ji Firyal bawerim ew jî. Belê roj baş. Roj baş hemalî. Roj baş te re jî Firyal gelek spas. Spas ji te re jî spas xweş gelekî spasiya te dikim ser vê. Xwedê em gelkî îro kêfxweş bûm e tefael bûm wexta behsa avê hat. Wellahî em helikîne bi Xwedê yanî em nabêjim em 100,000î me dagirtiye û harê wista jî dagirtîne bi Xwedê ew ê jî biştexilin yanî hemû li hêviya wilo mabûn yanî biştexilin Xwedê ma Kerem bek belê em li te guhdar in. Alo. Belê em te em li te guhdar dikin. Kerem ka. Sabir. Merheba. Belê Firyal em dengê te dibihîzin kerem bike ger gazinên te hebin em li te guhdar in. Em cîrana Firyal in. Ser çava. Sabir Rabbi hûn çawan in? Spas em baş in dikarin te nas bikin? Diya Alan im ez cîrana Firyal im. Ser çava ji taxa wistayî ez bawer im. A em wista ne. Kerem bik belê. Zanê ev deh ben bê keremdar bî ev deh ben bê av in. Zanê ev zêdî sed hezaran me li avê daye ma edem ava bi xwarinê jî em sûkê dikirine. Bes em bizanin çi mesela vê avê ye li wista şer'il wekalat çima bê av e. Belê temam. Gelek spas. Belê. Ev serê ev serê heft sal e em vî halî de ne. Derik nema em neçûn cihê avê ti kesî gotî tiştek nekir destê me de. Me got werin hema lijnekî bîn lijnekî bînin ka çi mesela vê avê ye. Yanî her ro her sê çar roj em bayê pênc hezara bawer kem ji avê dikirine. Û ya vexwarinê jî em başiqe dikirin. Yanî ev e zêde 150 hezara me li vê avê da. Belê. Spas bona te ji ber dema me jî hebkê kurt e. Barim gazina wê jî giha û jî behsa taxa wista dike. Bi rastî gelek gazin di riya ezgehê ji bo me tên di komêntan di kesên ku bi me re jî diaxivin car caran dibêjin li taxa wista gelek kêmasiya avê heye. Em dibêjin krîzek li wê derê her dem heye. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin, çi bersiva wê? Belê berê niha me got me got mişkila wê ya binya tehtî ye. Meselê me avê ebeden ne di xezaretê de ne. Kemiya entaca avê ya ku em ji bîra tê dexandin û ya ji ji sedda sefan tê isticrarkirin kafî ye ji ehlê Qamişlo re fî hal ku bigihê wa. Me got ev meselê wa şebekê wa kevin in ne li ser esasê ne ser esasê tewabqa çêbûna. Hin proje hene yê dexm in, te dît projeyê stratejî ne. Niha dua de dişixulin, te dît dem demeke dirêj war dibe ji ber ku meşrû ser mistewa bajarekî ye, ser mistewa binyeke tehtî kamil e. Wekî dî meşarî'in hene, meşarî'ine têne nefzandin, ew jî stratejî ne ji bo karibin em ezmê hel kin, em dikaribin ezmê hel kin heta em karibin va proje xwe dî em binefzênin. Hin meselê skûra jî hene, hin telaeb fitrekê de alî skûra de çêbû, skûrê me yê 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 reîsî hinekî ser wa jî hate sekinandin û yanî em hewl didin bi kamil taqeta xwe ku em karîbin vê mişkilê hel kin. Baş e. Çima hûn dereng mane em bibêjin di peydakirina çareseriyan bo van pirsgirêkên ku derdikevin di avê de? Çima hûn dereng dimînin? Her sal em bibêjin ev krîz dubare dibe. Niha projen hene, gelek proje hene yê têne nefzandin ji texîrê şebeka, ji yê ji tewesea bajar gelek xitût têne selhandin, gelek xetên û têne çêkirin. Gelek proje stratejî jî hatine nefzandin. Di domnê Qamişlo de bîr hatine kolandin. Bes meselen hene me got proje gelekî mezin in. Dîrasena dexm jê re dibin ji ber ku tiştekî muteelqe binya tehtê. Yanî ku îro îro di vê rewşa ha de Me wilo, me wilo, me, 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 me îstîlam kirine, em wilo me dîtiye. Vê ca binyeke tehtî kamil jê re divê. Me got, proje hene dinefizênin ji bo min hinekî sivik in û projeyê mezin jî hene yê musteqbel in ku werine çêkirin ji bo em karibin vê meselê bi şiklekî cizrî werine helkirin. Tiştê dî kamil mihetatê me, mihetatê avê, te dît bajarê Qamişlo sê mihetê yê esasî yê avê tê de hene, ew mihete bi kamil taqeta xwe dişoxilin, bi kamil întaciya xwe. Mesele meselê me ebeden ne di nuqsa avê de ne, mesela di dayayê de ye. Tiştekî dî jî heye dixwazim behsê kim, meselê hedirê avê gelekî çêdibe. Yanî gelek dîrasê me hene yanî sedî seh, sedî çil av winda dibe. Yek jî jê em dixwazin di riya bûyer re em yanî bangî milet dikin meselê fewaşa. Gelek gelek mal hene, gelek mal hene bê fewaşe ne. Dema av tê Ew ew av ew xizan ser re tavêjê û misteheqatê cîranê xwe yanî şarê nedî dibin. Wekî dî xetê şikayî, henefiyê şikestî yê mişkile dua de heye. Yanî em dixwazin dî seher yekî xeteke wî şikestî hebe, tehrîb di kîjan nuqteyê avê de hebe, dikaribin wa mişkile hel kin ji ber ku mişkile hedirê jî mişkileke heqîqî ye. Belê. Bawerim em ê têkiliyekê bigirin. Diriya me mera xwe ya erdê roj baş. Sibav bi xêr. Siba te jî bi xêr ser çava. Saeta xwe ji bo vê pirsgirêka avê wela zehmet e. Kî me re ye em te nas bikin? Rojîn rojîn ji xwe dûr ve bî. Ser çava. Belê kerem be. Xwedê ev teqrîbê heyvekê heye ê cîran na hene û ê cîran na nînin. Û niza çima ku kehrebe tê av qut dibê. Û hinek jê heramî ne û hinek jê em pê difetisin em dikişênin dikişênin nakişênin û nayên. Ê hinka jî saet yek ê nîro tên û ê hinka nayên heta roja dîtirkê jî. Yanî ev niza çima çi sebeba ye ku bi kehrebê re jî nayê û ê cîran na tê û ê hinka nayê. Ev heyvek e ev gaz nawe. Ev a xwe dûr bike şara me. Belê. Xwedê saeta we xweş. Gelek spas bona te jî Rojîn ji Qudûrbeke û ji eynî pirsgirêkê bawerim. Yan çawa li aliyê Qudûrbeke taxên bêjin şerqê jî eynî pirsgirêka avê li cem wan derketiye. Niha meselê qutkirina avê bi hatina karebê re te dît yanî gelek muxalefet hene. Hinek hene muxalefê dikin dikolin binê xeta dînemo dikine binê xetê de ji binê xetê ve fithekê çê dikin. Dema karebe tê jê dibêjin dînemoyê heramî tê naskirin her kes nas dike. Dema karebe tê hemû bi hevdû re eynî saetê de bê dixin ew sebeb dihêle ku av bigihê hinka û nekihê hinka. Yanî ji ji yek dikarê yek bêje ino Isticrara avê bi şiklekî ne nîzamî yanî bi şiklekî te dît av nîne, kahrebe nîne her du bi hevdu re nînin. Dema tê hemî bi hevdu re pê dixin ew jî dibe sedemek ku av kêm digihê malna nagihê malna. Ez dixwazim behsa stêrên avên bikim yê ku li taxa digerin birêz Beyar. Bi bihayê 5000 hetanî 4000 ê lêreyê Sûrî av tê firotin. Pirsa me di vir de ye ev stêrên avê girêdayî we ne? Hetanî çiqasî ava van stêran munasib e, guncaw e ji bo xelkê? Belê êma wek mudîriyê avê di daîra Qamişlo ya avê jî tevê wê ye. Ev meseleyê gerandina avê ji muesesata re, ji saziya re û ji hin malê ku mihtac re mecanî ye mîyê bil mîyê bîdûn ey rusûma. Pera em ji yek ji kesî nastênin. Ji xwe ew jî girêdayî daîra ava Qamişlo ne, cîhazkî îşrafê jî serê heye. Li kî dê av were xwestin ji muesesata re, ji kesê ku av yanî li wa qut bûye ku di riya xeta û şebeka re negihê wa, ew av digihê wa. Yê me, yê muesesa, yê girêdayî mudîriya avê û daîra avê Qamişlo ebeden em ti rusûmê pera ser gihandina avê nabin. Lê belê gazin tên ku gelek Sahrîc hene avê em bibêjin bi pereyên buha dadigirin. Ev sahrîc girêdayî we ne yan ji dervî em bibêjin aliyê we ne? Me got mamoste ev sahrîc qet'en ne girêdayî me ne. Mumkun e hin îşxas in yê qut'eyê xas ji xwe re sahrîca îstismar dikin, avê difiroşin ew bi şeklekî ne girêdayî mudîriya avê ye û ti tabiiya we ji me re nîne. Em telefona xwe bigirin bawerim diriya numera me ya erdêr telefonek heye. Roj baş. Belê roj baş. Alo alo. Belê serçava. Kê me re ye? Siba te jî bi xêr. Sax bî Rebî. Ez Evîn ji Wuspa ji Şara Elwekala diştexilim. Serçava. Sax bî Rebî. Xwedê mamosta hêja yanî ez nayê bîra min kengî av li vê derê hatiye. Yanî ez zêdeyê 20 roja 21 rojê ye yanî av li vê derê nehatiye jî. Yanî cara werê jî ribik saete nîv saete yanî hê Yanî hê ha gihayî negihayî dîsanê kehreb qut dibe yan av qut dibe yan kehreb heye rixme. Weldê şirketa Ronak saet nehê sibhê pê dikevê. Wir jî mamostekî li wê derê digot got kehreb nîne ne kehreb heye. Saet neh şirketa Ronak marî pê dixe bes ema av tune ye. Yanî her du roja roja sê em sehrêca avê tînin. Her du roja roja sê em sehrêca avê tînin 5000 wereqa. Yanî yanî hemî yanî erê rast e doktor hene bes yanî mal jî di vir de hene. Yanî sehrîca avê werê bigerê wê doktor dagirin ê bes malê tê de me malê tê de jî bûne xwedî Ew sehrî ji dema digere tenê li min bêjin li eyadê tektoran e min bêjin avê ji bo wan tenê dadigire. Tu wisa dibêjin e? Ne ne reqema wê li bel min e. Yanî îro ava min nehatî ez mecbûr im dagirim yanî. Ez mecbûr im dagirim. Ez ê bakim reqemê ez ê jê re lê bidim û sehrêja avê ji min re bîne. Yanî heqê wî ye jî. Ez nabêjim çima 5000 a difirojê ku av hebana wî jî nedifirot. Belê. Yanî em hilikîn yanî mişkila me ne îsal e mamoste mişkila me ev pêncê sala ye û dehê sala ye yanî em bi vir de em bê av in. Belê. Cihek nema me şekwe neqediman, cihek nema em neçonê, yanî ema yanî yanî em bînin ti hej vê mentiqê re nayê dîtin. Belê gelek spas gazna te giha me bimîne di xweşiyê de spas bona te evîn. Ew jî eynî pirsgirêkê dibêje dema sahrîc tên û bi buhayî dadigirin. Ev sahrîcên tu dibêjin ne girêdayî me ne. Gelo hûn şopandina wan nakin mutabaa wan nakin ta ku bi buhayekî erzan bifiroşin xelkê? Me got daîra Qamişlo heye di de mekteba dabitê heye. Ti muxalefe hebin ti serekî mubalex yan av şekilekî ne meşrû werê firotin ji xwe ew serê disekinin yanî muxalefet dikin. Wekî dî belkî mêvane we got meselê kehreba li wista heye wa meselê kehrebê divê li mihetatê me hebin divê li cihê bîra we hebin heta ku avê bidixênê xeta. Yanî mesela kehreba malê yan wê kehreba wê herê îşê pê nîne ku bihêlê av werê. Çavkaniyên ku ava sehrîca em bêjin mesderê ava sehrîca ji ku derê ye em bêjin yê ku? Belê em sehrîcê xwe yê me yê ku diriya daîra avê re û mudîriyê re diçin diriya menahila menhel hene. Ew menhel jî diriya daîra Qamişlo re hatine eyarkirin. Yan ser bîran e yan li cem mudîriyê avê bi xwe li cem daîra ava Qamişlo. Ji ser salatê avê ya sefan û ya ewêca ji wê de ve tên dagirtin. Belê. Têkiliyek din heye borim em bigirin roj baş. Roj baş ser çava. Spas baş im. Dîlber ser çava. Hûn li kîjan taxê ne? Belê. Serê mehkî ya em heta sibehî dimînin li ber avê yan tê yan nayê. Ê ma ev hal em tê de wela ev ne hal em tê de wela ev şeb behecî ev ev şeb helikî berê berê tu dibînî xela rabûye berê şeb miriye û ev alem mirîne. Vêca av û kehrebe jî bi ser de hat. Ma ka çi hela vê avê ma çima tarafê hikûmetê ava 24 saeta heye çima ê me tune. Û kehrebe, kehrebe, kehrebe wê rojkî wê bidin me, rojkî diduayê bidin me, roja duwê bijin wela elefe xirab bû, rojkî wê bidin me, roja duwê bijin wela erefe xirab bû. Û ev weldê got şixulînin çar saet pênc saeta ji me dixwin, em hêvî û rica ji wan dikin ê mesûlê ser van welda. Xwişka Dîlber, tenê ji bo avê ye, mijara me ji bo avê ye. Erê erê ji ber avê jî. Ev ê mesûlê ser van welda ta yanî ev saetê got ji me dixwin ji me yan ji me re biewdînin yan kehrebe bila nê di wextê welda de nehêlin bidin. Çar saet duh ji me xarine nîv saetê ji me re naewdînin. Belê. Spas bona te Dîlber ji ber dema me jî hinkê teng e em tenê ji bo avê kesên ku pirsgirêkên wan hebin dikarin peşdarî me bin. Yên ku ji taxên qudûr be ku wista jî tevlî me bûbin bawerim ji xwe pirsgirêka we giha. Gelek spas bona we. Em me behsa ji xwe sehrîcên avê dikir gelek gazinên bêjin ji buhayê bêjin nirxê wê tê. Hûn ê çi çareseriyê bona van bikin? Muxalefe niyan hûn wiha dişopînin? Mekteba Dabtê heye, mekteba Dabtê ew mutabea va umûra dike. Wê mektebeke xas di minê hemû dewairê yê me yê saziyê me yê îdara zatî de hene. Ew mektebe icraatê xwe dike, ew mutabea dike. Ew icraayê wa xas yê emnî hene, yê muxalefete hene ku karibin teemulê va sahî re dikin lê ew dişopên. Di gelek hevpeyvînên berê de em bibêjin we gotiye ger av qut bibe hûn ê bê beramber bibêjin avê ji xelkê re peyda bikin. Ev mijar hûn çawa şîrove dikin bibêjin? Di aliyê sahrîcên xwe de bibêjin hûn belav dikin bê beramber lê gazinên xelkê hene wekî tenha jî dît gelek xelk axivîn ku buha jî tê firotin. Hûn ê çi çareseriyê bibîn? Belê mamoste wek mudîriya avê di domnê salê de bi sedê xetê şikayî hate hatiye silhandin ehsaiyatê me deqîq vê meselê hene. Bi sedê etala bi dihê xewatisa yê di domnê bajara de hatine silhandin. Muweldat kamil muweldatê di domnê di domnê bajarê Qamişlo de yê ser bîra û di domnê mihetata de Kamil hatine selhandin, dikarin bêjin mihetatê me û bîrê me hemî di haziriyê de ne û têne şixulandin. Ji xwe mîca mîzanî di riya miqate'ê re, di riya kantonê re her sal jê re tê hedidandin, em di riya erba'a re dibin û kamil mîzanî tê kersandin ji bo em bixine xidmeta avê de ku em karibin hilûla jêr dênin. Yanî wek mudîriyê avê bi kamil teqeta xwe bi şiklekî tare heta di fitra hezirê de ya korona de Kadirê avê bi kamil taqmê xwe didawimand, werşatê xwe bi kamil taqeta xwe em dişixulîn ji ber ku me îtîbar dikir haleke heleke tar e. Em wek yanî mudîriya avê wek daîra avê her em soz didin yanî em hemû taqeta xwe bi kamil îmkaniyatê xwe em kar dikin ku em karibin xwe ji va mişkila em ji va mişkila hel kin û em soz didin musteqbelen em karibin va mişkila hemîka çareser kin. Ez telefona dawî jî dikirim. Roj baş. Roj baş. Roj baş bavê Samya. Çawa ne? Sax be zor spas. Xwedê ev ê şexilîn jî ew jî belkî heqê we heye. Vêca tişekî dî jî heye. Wê rojê em çûn belediyê sahrî ji me re anîn. Av ev du roja sê ev du roja wilo piçikî çêbû ema wilo av zehf e. Û ber yek heq wilo winda neke û teebin wene. Û evê ku vê ava serf jî dikin ez miqabilî me katibe me. Ez dibînim bê çiqa avê dirijênin teban berî du roj sê roj yanî berî ev ev ezme çêbibê gelek av tesrîf dikin gelekî zêde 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 ava aşûriyê û bişêriyê û erbawiyê û weskê wane av vê dê zehf e bi îtîbar nêzîkî vî ra ye ew nizm e ew nize li vir av zehf e û îhtîrama min gelekî ji bayê meselenê qedûr bege vê dî ji teqlîn ava wane bê ez jî ez ez bi ware ve nebêjim wela çima ava wî heye na çê. Sarîcek di hale ceme çêbûn. Xwedê zavayê min sarîcek yanî traktor bû bi 3500 a û amile jî belkî feqîr û 3000 mecbûr bû got bidê ev her du rojê got av kêm bû. Û ya dî jî em çûn belediyê Sahrê ji me re anîn cih de got kaxetkê em çûn anîn ji me re û û xêrî me jî anîn got heta vala bibe teban qey heseb îmkaniyê wan e ew tiştek nestandin. Vêce bi Xwedê tesrîf jî Divê em jî musaede bin. Divê hinek hene fewahîşê wa wana av di heta sibêh min dîtin wallah cana ez çûba camiyê yan çûba devirne awa avûlo çuxulî. Va me katibê siyare wê xirtûmê wana mesela nefs tila wê bişot û av derketin û carna hinek hatin xalifendin û vê pêlê nema tên hatin we xalifendin keçik bûn û xort bû jî hatin we xalifin yanî av ket tesrîfî ziyadê ziyadê tu bikê. Tu bêjê wa carkê min gotê yekî min dibê me qey kefîlê min î û Ev jî ev jî heye ha. Belê. Baş bavê Samya, gazna te jî giha gelek spas. Ew jî behs dike ku şaredariyê car caran ew jî gazna şaredariyê dikin ku av ji wê derê jî tê bi beramber tê firotin bibêjin yanî bi peran difiroşin. Ev mijar em bêjin li ser milê kê ye? Kî çareseriya vê yekê dike? Şaredarî qet'en avê nafiroşê. Tiştine şexsî çêbin di her mueseseyê de mumkin e efradin hinek bi serê xwe bişuxilin hinek Va umurê şexsî bişuxilênin. Got ev şexs sorna îsbatkirin ew ê êne cezakirin û êne muaqebekirin di riya mudîriyê me avê re, di riya lîcanên muxtes re. Me got mişkila niha belkî vî mêvanê me jî behsê kir yanî mesela avê cizî ye ne ne kamil bajarê Qamişlo de ye. Li hin taxan e ev ê li etrafa di nav de jî minteqa siyahî me jî ew mişkilê wa zekirandin. Yanî mişkile ne mişkila Qamişlo hemikî ye gelek taxan e em behsa wan nakin ji ber ku Ava we bi şeklekî dewrî ji wer digihê. Yanî dikarin bijin rojekê a rojekê na ava we digihê. Belê. Em naverekê bistînin cem kontrolê tam li kurte nûçeyan bi zimanê erebî guhdar bikin. Piştre em xeleka xwe bo re berdewam dikin dûr neçin. Silav bona we tevdan dubare xuyayî pirsgirêkek teknîkî li cem me derket biborînin guhdarên me. Birêz Beyar ji xwe me pirsa demijmêrên saetê saetê ku av digihê taxan me behsa wê yekê dikir. Çend saet in bibêjin te got rojekê heyî rojekê tune yî hûn şîrove bikin. Belê mihetê me bi tesawî din yanî roja mesela dora Enteriyê ye. Piştî bi rojekê wê ê dora Aşûriyê li gor wê jî tiştê tiştê întaca hatî kirin di wê rojê de di xizanata de hemî tê dexandin Ji wê taxê re. Teban di salê me hene yên hay li miheta Ewêca em behsê dikin. Yek jî jê ji miheta Sefan tê. Miheta Sefan em avê isticrar dikin ji seddê. Ew av tê heta Qamişlo sala tê erdê têne dagirdin. Di demicê sala Ewêca re ya Derya Bîra re tê dexandin. Tiştê întacê di wê salê de tê dexandin ji wê taxa go go dora wê avê bê. Çend bîrên bibêjin ku avê Di kar de ne yê ku di kar diçin bîrin li Qamişlo yê ne di kar de min bêjin hene yan na? Niha mihetatê me çi gelek bîr hebûn ne di xidmetê de bûn ji xidmetê derketibûn. Ji xwe vê sala dawî me gelek yanî wek li cinekê me şekiland ji bo min karîbin va bîra hemûka vegerine xidmetê. Hin ji wa bîra mişkilê wayî mecmûeyê xewatisa bûn û hin ji wa bîra jî mişkilê mihewlatê kehrebê bûn. Hinek ji wa kevin bûbûn yanî gelek mişkilê qese, mişkilê qemîsê wa yê avê wa jî hebûn. Ev li cina karîbû piraniyê wa yanî dikarin bêjin teqrîben kamil bîrê derveyî xidmetê de yê miheta jî û yê taxa jî vegerine xidmetê. Em dikarin bêjin yanî yek jê miheta hilêliyê dikarin bêjin teqrîben xwe gihandiye hedê întaca întaca avê ya kamil. Ji aliyê ji aliyê bîra ve jî û ji aliyê Ji aliyê me dixatê ufuqî de. Heta Ewêca jî wilo gelek bîrê me hebûn ne di xidmetê de bûn. Mecmûeyê Xewatisa wek kutleka teware. Kemiyek xewatis hate kirîn di riya lijneya belediyate re. Ew xewatis ew xewatis ketine bîra de û dîsa vegerane ser şebekeyê niha ew va xizana te dideemênin. Yanî hejmara bêjin bîrên ku didin Qamişlo çi qîseyî hejmara? Niha yê mihetata hene yê mihetata miheta Hilêliyê heya 52 bîr heye. Piraniyê wa di xidmetê de ne. Li Cemel taxa Eliyê Şerqî zêdeyî 13 14 bîr di xidmetê de ne ew jî. Hemî cahiz in û moldatê wa jî hemû cahiz in di xidmetê de ne. Her moldekî jî ihtiyatêkî mazotê jê re hatiye dênandin û haris serê heye. Her her yek jî harisek serê heye, îşrafê serê dike, mutabaa wê dike bi şeklekî dewrî. Belê. Gazintên ji em bêjin ji nepaqijbûna avê taybet jî yê Sahrî Can. Gelo ev av tê teqîmkirin? Hûn çawa li ser vê mijarê disekinin? Belê me got Mudîriya Avê muhima wê îşraf e, cihazekî îşrafê ye. Di bin di bin sîwanayê de jî dewair hene. Di dimnê her daîrekê de yanî di Mudîriya me yê Avê de mixber heye. Mixber heye însan mixberî muxtesê de hene. Ew bi şeklekî dewrî ji xizanatê avê cihê tecmî'ê berî werê dixandin ji nava bajara re eyîne jê têne girtin. Ev eyîne jê tê girtin piştî teqîmê. Teb'an cihazê heqnê hene. Du new'ê klorê hene. New'ê klora sail û new'ê klora bodra carna lazim dike em îstîmal dikin. Vê avê diheqimênin û bi cîhaz in, bi ecihîze ecihîze ne me hene yê pêşketî dikarin biektin ji vê. Ino ev av îro ne mucersem e, îro ev av salih li şurb e, ino ev av tê wexwarin. Heta jê newê ekdandin bi şekil yewmî ev av nayê dexandin îştaxa re. Belkî mumkin e mişkilin derkevin carna di texna de ye, ew jî bi sedemê şikandina ku xeta avê dema tê şikandin, Bi bi aveke dî yan bi ava serf sihî tê xeltandin. Ew bi bi diriya heriyê û gemarê re dikeve nav de carna dibe sedem ku malin yan terefin ji taxa pê tesîr dibin. Ew îşê wê qet'an ji meseleyê teqîmê nîne, îşê wê ji mihetata nîne, ji îşê wê ji teqîmê nîne. Ji bo kesê ku dipirse li ser weşana me ya zindî xaşa silav bona te. Me derfet vekiriye bona hemî kesên ku bixwazin peşdarî me bin dergehê telîfonan bona we vekiriye. Spas bona te û nerîna te. Ez behsa Sarî can bikim çima min bêjin yên ku girêdayî we ne ji xwe yê ku terxê jî ji we girtine. Eger neyê girêdayîn we jî bin hûn ser vê mijara fatura hûn disekinin yan na ku Av bi fatura em bibêjin bê kirîn bê firotin. Yanî em wek mudîriya avê dibêjin av tiştekî ya her kesî ye, milkekî am e. Em ti carî şer'iyetê nadin kirîn û firotina avê ji ber ku ne sil'ek e yanî ji bo kirîn û firotinê ye. Em wek mudîriya avê sahrîca diemnênin û sahrîcê me hene. Di hala teware de daîmen cahiz in, ji halatên nuqsa avê re daîmen tedexul dikin. Em dibêjin bangî milet dikin kî hacetê avê hebe yan meseleyê kêmbûna avê li kîjan harê hebe dema pelkê xwe diriya komîna re û diriya newahiya re tewasilê me re dikin. Ev sahrîcê me dikare xwe digihêne we û avê ji war dagirin. Ew avaha jî aveke muheqem e yanî diriya menhela re tê me got. Ew xizanatê me berê têne heqmandin em aveke paqij didine wan diriya sahrîcine xas re yanî ji bo ava wexwarinê tenê re yanî. Mumkin e sahrîcê xas sahrîc nedî îstixdam bikin. Mumkin e meseleyê wayî teqîmê paqijiyê de ew qet'an ne girêdayî mudîriya avê ne. Em wek mudîriya avê ti carî şer'iyetê em nadin kirîn û firotina avê ji ber ku em dibêjin av milkekî am e û ya her kesî ye, ya milkê vî miletî ye. Em jî wacib e ser me em bigihîne her kesî. Ez dixwazim vê bibêjim, ji xwe tenha jî anî ser ziman ku pirsgirêka avê cizî ye. Bibêjin li hin taxan heye li hin taxan tune ye. Mînak jî kesên ku gazin kirin li siyahî û li wista hûn wekî genînenteya avê wekî beşê mihetatan bibêjin meşarîyên we, projeyên we ji bona van taxan bi taybet heye ku hûn niha li ser kar dikin gihanin ku ew projeyên we yê çaksazkirinê yê siyanê bibêjin. Belê projeyê me hene hinek ji wa destpê kirin dua de dişixulîn. Yek jî niha ji wan meşrûa kar tê de dibe, meşrûeyê dewarê Ebawî, xeta ya ji heta Hilêliyê tê. Me got meselê me nê xezaretê ne, meselê me di tewzîa avê de ye. Şebeke berê muxalefe hebû, binya tehtî ne rast bû. Niha meşrûek tê nivîsandin dewarê Ebawî ji xeta 400 xetek ji taxa Xirbî re tê kişandin. Ew jî heta niha di vê saetê de werşa di serê ne û di va saeta de dişixulin. Meşrûekî dî jî hebû, meşrûeyê Rebit Salat ew jî li Hilêliyê tê kirin. Ev jî meşrûekî stratejî bû. Ew jî hin bi arîkariya munezemena jî bû. Munezema Hîlal Ehmer jî bû arîkar. Ku em karibin vî meşrû'ê binefzênin. Ew hedef ji wî meşrû'ê ku em karibin ava her du sala em der em demê ser hevdu kin ku em karibin dexta avê û mensûbê avê bilindtir bikin. Ev proje bi ser ketinê yan hîn û li ser kar dikin gelo wê çareseriyê bibînin ji bo pirsgirêkên Gor li gor dîrasê me derxistî li gor mektebê me yê lêkolînê yê yê mutabaa kirina em dibêjin wê karibin arîkariya qismekî mezin ji taxa bikin. Ji xwe projeyê kolana bîra jî heye niha qeyde dîrasê ne dua tê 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 şixulandin dua û gelek projeyê dî jî hene niha niha belik jî ne tenfîzê de dua yê ku tewsea bajar de şebeka tê nû ji ware didênin Ji bo îro em di mişkileke wilo re derbas nebin wek mesela wista û siyahî em heziriyê ji binyeke nû re dikin ji ji ferahkirina bajara re dikin yanî xet tecrûba ji tecrûbe ji meşakilê berê tecrûbe hatine girtin dema tewesûê de dema projeyê nû di devdorê bajara de tê kirin li ser esasê çar tabiqa û pênc tabiqa tê kirin. Wa helmetên helmetên hişyarkirinê anku hemlatê tewîyê ji bo av zêde neyê xerckirin We em vê tiştê rabûnin yan çawa? Belê em di riya ragihandina re yanî em bankî milet dikin, di riya televîzyona re, di riya reklama re, di riya komînê xwe re, di riya nahiye re em timî bankî milet dikin. Got meselê avê me got gelek teheb tê re kirin, gelek werşe serê dişewilin. Em vê avê diheqimênin yanî wek jê ava sefan ji cihekî dûr tê îstidrackirin yanî ji seddê heta tê Mihetê tesfiyê û gemar jî hête paqijkirin, di nav de jî heta digihê Qamişlo dîsa di merheleyê teqîmê re derbas dibe. Ew av gelek te'b pê re tê kirin, em dibêjin ew av heta ji we werê xerc nekin. Yanî li gor îhsaiyatê Munezema Siha Alemî istihlaka her ferdekî du lître av in ji rojê de ji bo xwarinê digihê heya 150 lîtreyî ji bo meselê rojê kamil. Yanî dikaribin di domnê veh vî hedî de îstihlaka avê bikin. Ji bo meseleyê şiştinê, şiştina şara, ji bo meseleyê şiştina siyara di di taxa de meselê mukeyîfê bê fewaşa û xizanê bê fewaşa ew dibê yanî tesîrê li avê dike. Ev ava gonha em dibînin gelek merahila re derbas bê ku em serê dişoxilin. Ez behsa zehmetiyên we bikim wekî beşê bijin me heta tan digerînendeyê de bi giştî zehmetiyên ku hûn dikişînin çi ne? Berê wek hûn zanin yanî em di fitreke tehdîdê mustemir de ne yanî tehdîd mustemir ji aliyê tirkî me heye hîsarek hîsarek heye li ser minteqê ji hemû aliya ve meseleyê gelek cara mewad me re peyde nabin mewad heta tên derbasî ji bajarê dî derbas dibin Hinekî em zehmetiya dikişênin. Meselê xibrata, meselê xibrata jî kêmbûn di we de heye. Te dît yê di muesesatê rejîmê de ev kesê muxtesî berê ser va bîra û yê şebekat nas dikirin, kamil muxetetatê xwe îtlaf kirin yan yê muxetetatê xwe bi xwe re birin. Ev jî bû sebeba ku hişte hinekî zehmetiyê em bikişênin. Em hêdî hêdî niha em em xwe bi ser hevdu de tênin. Yanî em em dikarin bêjin em xwe gihêne wê asta ku ku em karîbin sedsedî kamil Kamil eqsamê xwe em xwe difeelênin ji bo em karibin va mişkila hel kin û em va derbas kin. Spas di dawiyê de ji bona te gotinek dawî li gel banga we ji bona xelkê Qamişloyê hûn çi dibêjin? Saet xweş ji bo Boyar FM em bangî milet dikin dîsa yanî meselê avê av ev av gelek zehmetiya em dikişênin heya em peyde dikin. Gelek werşat şev û ro dişoxilin bin rokê de heta va saeta de ji bo ke bikarîbin avê bigihêne milet. Av bi zehmetî tê kişandin ji sidûda, ji bîra. Ev jî gelek îmkaniyat û serf serê tê kirin. Em bangî milet dikin ku karîbin bi şiklekî bi şiklekî raşt karîbin vê avê îstixdam bikin û her kesekî bi xwe yanî ji xwe rajê fewaşekê siwar ke ji bo nehêlê ev mesela avê were rijandin ku karibin em xwe ji vê fitra ezma avê xwe xilas bikin. Te dît ev her sê mehê havînî ne tenê di van mehê havînî de mişkile derdikevin ji bo em karibin bi hevdû re vê mişkilê hel kin û wek mudîriya avê jî yanî wek daîrê jî em soz didin heya dawî heta ji me were em va mişkile hel kin. Musteqbelen em nehêlin em mişkile werine kirrandin. Birêz Beyer Ebdirehman Rêveberê Beşê Stasyonê Nava Qamişloyê gelek spas bona amadebûna te li stûdyoya me. Guhdar û temaşevanên me li bendê me bin piştî vê navbera kurt xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin.